Dem baş, ji dengê Dêra Kurdî Libanon. Vê dengo li ser rûpelê Dêra Kurdî hir û qêrînê Dêra Kurdî li Libnanê heye. Em li pîşê Dêra Kurdî ne li Libnanê. Hir û Dêrê Kurdî qopî xwe vekir ji her kesîkî re, him ji xiristiyanan re him hemû kesî re. Çinkî em wek em zanin şer çêbû li bajarê Libnanê û Dêrê deriyê xwe vekir ji her kesî re. Hiro bi me re keşe Nîhat Hesen em kê jê pirs kin muanet çi ne, êşek çi ye û dengî xwe li xîlalê rûperê dêra kurdî re ê kê bi alemê gîne him kesî xiristiyan û him her kesekî re. Dem baş qesîs Nîhat. Ehla û sehla bi te jî û bi her yekî me sêr dike. Xwestekê me kenîsê wek Mesîh di Încîlê de got, E birçî bîm û e têr kirim, e xerîb bîm û e hewandim. Hev mileto ji Efrîn û Kobanê û ji Qamişlê û Serîkaniyê û Girê Spî derke. Yêzdî dibe, Misliman dibe, Elewî dibe, Mesîh hat ji giya re. Mesîh ji giya hez dike. Mesîh doxê çav çêdikirin, ning çêdikirin, kût radikirin, meşlûl li radikirin, ti cara vê re negot navî te çi ye, dînî te çi ye, tu ji malbetê kê. Em ke kenîsê kurdî, Libnanê. Me bi giya re got ehla û sehla, xaseten miletî me cenûb, kurd. Hewno cûtarî ne, hinek hene li ber mezrean e, her hinek korkî dikin. Doxê me 20, me got kesî van tune, xortê di van gi biftilin ke herin eskeriyê. Ya jî gi biftilin bajarê wan çûye û malê di wan çûne. Malê min çûye. Ez dixwazim biftilim malê xwe, erdî min, malê min, milkî min heye bes ez nikarim herim. Şenî hat niha niha win bi xwe nezîhîn in we çû nezîhîn yanî qebûl kirin di Libnanê de yanî win bi xwe mihtac vê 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 yanî vê musaede ne vê tişt in. Kitobê pêrûz dibe e xerîb bîm û e hewandim, e birçî bîm û e xwarin dame. Hev kitobê pêrûz ber me dielmîne, Mesîh ono kî ber me dielmîne. Ya em ê şûrê Xwedê biîşin ya jî em dernakevin ser menbero û ser pîsto û mesreho tiştkî deng kin û em bi xwe we nakin. Em bi xelkê re bibên Kurdistan one Kurdistan, Kurdistan di dilî her yekî de ye. Kurdistanê heqîqî em miletî xwe ji tengosiyê derxin. Çûçik dibe, mezin dibe. Yêzdî dibe, mesîhî dibe, çi kes dibe. Hirû em li kêlek miletî xwe bisekinin. Ne bes milet wekir ê kenîsê, her aîlokê dêro kurdî de hinek birin malê xwe jî. Malê xwe vekirin. Şenî hat niha niha di xîlalê rûperê dêra kurdî re peyamê te, rîselê te ji alemê çi ye yanî çi êşek heye, çi muanet heye? Her û her kesek çû konê xizmet ke xizmet ke. Li kesî mesekin. Tu mubadere ke, tu xelaq be, tu tiştkî çêke û xizmet ke. Yanê me li vi derê çû ji hin ku xwest ji me re mistewsef vekin. Mistewsef vekir me derman belo kir. Me ji hin ku xwest noko Libnanî kê xwarinê belo kin. Me ji hin ku xwest heva mistewda bû ji muessesê re. Me ji muessesê xwest da me. Her û tu bi xwe korkî bike. Her û tu çi konê bikî. Her kesek tu zewicî ye, tu malbet e, tu bi tenê ye, tu xortik e, tu keçikik e, tu çi konê biqedimînê ji miletî xwe re. Ne zarûrî Tu yani ela moderekê kenîsê tu tenê konê we bikî. Tu nikonê were me re bibe ez çi konim xizmet kim em ê bi te re bibin tu konê xizmet kî. Tu konê aîlokê bibe cem xwe mol xwardin bide xwarinkê ji wan re çêkê milo zarokê wan kincê xwe bişûn hevû yani di rêkê kenîsê re tu li Libnanê dibe tu li ku derê dibe tu konê xizmet kî. Timî tu mubadere ke, timî tu destî xwe veke, wek Mesîh destî xwe ji me re vekir ser selîb û em gî hewandin, her û em jî miletî xwe bihewînin. Tema şevanên hêja niha keşe Nîhat bi me re bî şivanê dêra kurdî li Libnanê. Hev dêr qopiyê xwe ji her kesan re vekir. Him kurd, him ereb, him li her kes. Ji wan re nimêkin, di bin destî Xwedê kin, hûn çi konin alîkarî bikin, hûn konin jê re bikin. Xîlalê rûperê Dêra Kurdî re. Spas.